Silav, roj baş hevanno. Çend nûçe amadekirin dixwazim jara pêşkêş bikim. Ev canika ku li ser ekranê dibînin eskerekî Amerîkî ye. Mehcûbiyet hîs dike. Ji milletê Kurd lêborîn dixwaze. Ji dewleta xwe Amerîkayê şerm dike. So hold on for all of us. I just wanted to let you know that I'm doing well. It's been such a tough journey, but I've been trying my best. So hold on for all of us. I just wanted to let you know that I'm doing well. It's been such a tough journey, but I've been trying my best. Hevanno rewşa em tê dane yani çi qas îcab dike me ro îzah bike nizanim lê çend nûçe amedekirine ji were bêjim. Nûçeyên pir xêrê tune ne. Anha agirbestekê ye, çar rojan dewam dike. Agirbestek bi şer re didome. Yani hem agirbest heye û hem jî şer heye. Çete êriş dikin li gundan, li nava bajaran nêzîkî Hesekê ye. Li Kobanî av û elektrîk birîne. Milletê me di rewşekî pir baş de nine li Kobanî. Anha bi rêbazên cuda elektrîk peyda dikin vê zivistanê û anha bi temamî derdora Kobanî hatiye dorpêçkirin. Milletê me Kobanî di nava zehmetiyê de ye. Yani hinek bi rêya navbênkarên navdewletî ku dost jî nemane, bi rêya hin navbênkara dibêjin ew ê êrişê bajarên Kurdan nekin. Yek ji wan bajaran jî Kobanî ye. Lê heta Sirînê hatine, ez ê li ser nexşeyê nîşanê we bidim. Ew ciyê ku av û elektrîk tune be zehmetê me ro bijîn hevanla. Armanca ew e. Însan li wê derê nesekinin. Koşber bin, biçin. Yani vê derê de em bila yani kes behs neke yani moral em bidin gel û tiştekî wisa tune. Moralê ku em bidin gel hevanla ji çar perçeyên Kurdistanê milletê Kurd xwe îspat kir. Hevkariya xwe nîşan da. Bi taybetî li Başûrê Kurdistanê millet heqete rabû Serbiya. Hewlêr, Süleymaniye, Duhok, hemî bajarên din. Piştgiriya xwe ya tam nîşan dan ji bo Rojava. Ji Silêmaniyê însan ketin rê hatin heta Rojava derbas bûn. Karwanên ereba, otobûs, wesayîtên taybet. Qismekî pêşmerge, hêzên taybet yên pêşmerge. Derbasî Rojava bûne. Piştgiriya xwe nîşan didin. Mesele ne ew e şer dikin şer nakin. Mesele ne ew e ser dikevin ser nakevin. Di vî îşê de ji xwe serkeftin me fehm kir ku bi temamî girêdayî hevdîtinan e, girêdayî pîlan û projeyan e pêş de bi salan pêş de hatiye amadekirin ev pîlan. Yani hemî tiştî ku hatine axaftin hemî valan e. Mesele bi axaftinê bi îxnakirinê hel nabe. Mesele di lîstikên siyasî de merov çi qas cihê digire cih nagire ew e. Meriv weke Kurd, weke Ereb, weke Tirk di lîstikên siyasî de tu cih negirî ji te re tiştek namîne. Anha lîstikê kê ye? Em jî bûne amûrek, bûne aletê vê lîstikê. Ya baş ew e tiştekî baş tune. Ya baş ew e nebêjim. Yani vê gavê tiştekî baş tune hevanna. Ya baş meriv bawerî bi hêza xwe ya cewherî bîne, bawerî bi milletê xwe bîne, hev û du bigire û zêde hev û du sûcbar neke. Em zanin yani kêmasiyê me, xetayê me siyasî hene, ajîtasyon propagandayê bela me da. Ev mesela propagandayê heye hevanna. Ew ê em rezîl kirin. Propagandaya tûj, qirêj, qeba, eşk, bêbinge, xeyal. Vana hemî bela me dan. İcab nake yani. Rastiya siyasetê tiştekî ye, xeyal tiştekî. Ev tiştek ku li ser ekranê dibînin hevanno ez vêya hinek ji were bêjim paşê ez nûçe bêjim. Anha çeteyan ji Sirînê doh êriş kirin, konvoya wan ket kemînê, gelek ji wan hatin kuştin, lê xilas nabin. Yani hejmara wan
7,000 8,000 êriş dikin namirin xilas nabin yani xilas nabin. Niha av û elektrîk li ser Kobanî tune hevanda. Em vegeriyane 2014. Em vegeriyane tam wê dema ku Daişê êrişê ser Kurdan kir. Ev nexşe bi vî şeklî bû, di şûna kesk de reş bû. Hêdî em hatin taxekî Kobanî. Li wê derê hêzên hevpeymanî alîkarî dan me, ana hêzên hevpeymanî hêzên koalîsyona li hember Daişê temamen mevziya xwe guherandin derbasê Daişê bûn. Vaya lîstikekî siyasetê ye. Yani bifikirin Amerika, Avrupa ku ev 10 salan li hember Daişê tê dikoşin qaşo, anha derbasî mevziyê wan bûne piştgirî didin wan li hember Kurdan. Balafirekî Amerîkayê nehatiye êrişê Kurdan nekiriye. Ama rê didin wan ku êrişê me bikin. Çawa rê didin wan? Biryar digirin. Biryar digirin ku Kurd vê herêmê biterêkînin. Tom Barak li ser navê Donald Trump daxife. İnsanekî bi temamî sedî set bêexlaqî kir li hember Kurdan. Bu mirovê dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye di projeyan de cih girt. Di meseleya Rojava da dewleta Tirkiye anha ji bo vê gavê gihîştiye armanca xwe. Sedî set nebe jî gihîştiye armanca xwe. Bi vê dewletê re, bi dewleta Tirkiye re min ji we re gotiye yani. Dewleta Tirkiye bi vî halê xwe ancak sir û bin bibe hilweşê merov bikare bi pêra hevdîtinê çê bike. Bi tu şiklekî merov nikare. Ez vîya wisa li ser ekranê bihêlim. Ez bahar dikim, ez ji we fehm dikim, hûn jî ji min fehm dikin. Em halê hev fehm dikin. Ev jî hesekê ye. Vaya çûye heta vê derê. Vaya deriyê ku diçe Şengalê ew e. Mesela ev derî ewsa diçe Şengalê. Vaya ev deriyê ku diçe Musulê û çûne jor jî vê sibê min li vê derê mizêkir. Ev deriyê çû Şengalê vê derê ye. Binêrin avra ji Rojavayê Kurdistanê ev derî pir nevekirî bû lê Kurd diçûn dihatin. Vê derê de diçûn Şengalê. Ev Şengalê aniha. Way xerîtê çûye jorê. Ev derî jî hatiye girtin. Balkêşê. Deriyê Rabia ev derî diçe Musulê. Yani way hatine deriyê Sêmalkal vê derê ye. Rewş pir zor e. Niha ez bahar dikim armanca wan ew ê biçin heta derîkî sînorê di navbera Kurdan de bi temamî qut bikin. Niha wextê ku sînorê navbera Başûrê Kurdistanê û Rojava da bi temamî qut bû hevalna, êdî em nizanin em dikarin çi bikin. Gerek ew sînor qut nebe, hêzên koalîsyonê nemane ya hêzê koalîsyonê jî ne mesele ye. Niha ev deriyê biçûk ku vê derê hûn dibînin di ser avêra derbas dibe, ev derî. Armanca wan werin vê derî jî bi dest bixin, êdî milletê Kurd dikeve nava giravekî biçûk ya axê, êdî bi temamî dor lê teng dibe, ev dimîne Qamişlo û dimîne Kobanî. Wekî din hemî dîl esîr tên girtin. Ka em binêrin rewşa ew ê çawa ye. Hesekê. Aniha dor li Hesekê hatiye girtin. Mesela xwedî li sozê xwe dernakevin. Soza colanê ew bû ku Hesekê ê koalîsyonê jî ji Hesekê dûr kevin. Aniha dûr nakevin. Mesela vê derê de çember lê teng kirine, vê derê de teng kirine. Hemî sazî û dezgehên me ê îdarî, ê ku Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibirin, sazî û dezgehên me ê ragihandinê televizyonê me, ajansê me, hemî li Hesekê ne. Yani qedera wan çi dibe ber bê ku dirê ve diçe nizanim. Yani ronahî TV bi xwe jî li Hesekê ye. Ya mucizeyekî lazim e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Biryarekî navnetewî lazim e. Mirovahî îcab nake yani. Mirovahî miriye. Milletê Kurd êdî vegeriya beriya sed salê hevalna. Yani ew tişta beriya sed salê aniha xwe tekrar dike. Nûrî Dêrsimî mi vê sibê dîsa
مدیسا لیگو داری کر او بانگا ویل جبو جیوانان بانگا ویل جبو جیوانان هیا انتقام چما بحثا انتقامت که نوری درسیمی ایرو ام باشتر دبینن سروک و ریبرین کردان چما گوتیه دجمن ترک و عجب عرب هنگف جی بدن و نخون قبول نکن ظالمن تیدا جعر هیا چما ام گوهنادن ریبری خواه چما ام گوهنادن انسانین بری گودوی ریده در باس بونه ام خطایان تم دوباره تکن چما ایجاب دکه ام وسا بکوین نوا آجیتاسیون و پروپاگاندای ام خواه محف بکن يعني ام مثلا حقي كسيكي تنا ما بخبي روشي يعني روشا يعني از يعني جمن هيفي نكن كو اف جامير چماتي و چما مورال نادمه چما عشق و ذوقه كي مزنج مرن و چه پیشکش ناکه و وكي بريا هفته كي و چما اقوصا بمورالیه ددمه اجوي دبيجي وظيفه منا كو از مورال بدم وتونه يعني دردكي مني وسطونه دو مجوره بültene ki peşkeş kir de meseleye evi de çava ku qesede Kurdan ji çav derxistine ji ber ku Kurdan red kir li hember heştî şehbî li hember Aleviyan û li hember Şiiyan şer bikin Colanî qebûl kiriye Colanî û çetên Daişê qebûl kirin li hember Şiiya û Aleviya şer bikin aniha baştir tê fehm kirin çima للاسقية تارتوس دمكو هتشي إريش عربيان كر كوكاواناني أو قصة 5000 كس جوان قر كرن أوروبي چما قصة بدين من آنها باشتر تفهم كرن جبركو پرچه کی پروژه بو لوی دری جرباندن إريشي خيل سر علويان جرباندن آنها بوي هزي و او إريشي إيراقي بكن چقاس علوي و چقاس شيعة هنا الواندرا او حميا تنه بكن حشتي شعبي جي بري خو بدنوان و گاوید بیجن ده هدف وان da Kürt tünene yani tişti usam de bihisin. De hedefa Daişa İsal'da Kürt tünene. Ne Duhok heye, ne Hewler heye, ne Kobani heye u ne jî Qamişlo heye. Ana Kobani Qamişlo tenema hasekî ji ana dorlê teng biye. Lê ez bawer nakim. Baweriya xwe bi gotinên Ereban nayînim, bi Tirkan nayînim û bi hêzên koalîsyonî jî nayînim. Hemî bêbext derketin, di rû derketin. Ez dibêjim ew ê êriş bikin, êrişê Îraqê bikin, ew ê Kurdan jî bidin berxwe. Ew ji ber ku dewleta Tirkiye, belkî hûn ê bibêjin Ewropa û Amerîka ne dijminê me ye. Lê Tirkiye di vê projeya şerê li hember Îranê û Elewî û Şiiyan de dewleta Tirkiye tiştekî ji xwe re dike armanc. Kurd. Çawa ku anha dawî li hebûna Kurdan ya li Sûriyê tînin ew ê aynî tiştî Tayyip Erdogan û rêveberên dewleta Tirkiye aynî tiştî li Başûrê Kurdistanê bikin. Anha tiştek ku mirov dikare bike hêzên gerîla Kongreya xwe pêk anîbû xwe kiribûn êdî cardin vedigerin ser çek û sîleh nizanim çunki hevalê me girêdayî sozê xwe ne tu yani tu heqekî me jî tune li ser wan em pêşniyazan jî bikin. Yani li ser sozên dewleta Tirkiye anî xwe fesih kirin li ser sozên dewleta Tirkiye yani ya. Tamam. Elbet merû nikare ji însanan re bibêje here şer bike ji ber ku ez bi xwe şer nakim. Ama tekoşîna xwe didomînim. Tekoşîna xwe ji bo Kurd û Kurdistanê ji bo serxwebûna Kurdistanê didomînim. Ê min wisa ye. Ê min dunya xira bibe jî Tirk werin xwe bavêjin ber bextê Kurda jî Tirk hezar carê lêborîn bixwazin jî ê min şexs ez ji serxwebûna Kurdistanê zêdetir tavîza nadim. Serxwebûna Kurdistanê çünkü heqê me ye. Hûn dibînin serxwebûn nebe garantiya me ya navnetewî çênabe. Garantiya me ya navnetewî çênebe zar û zêçê me namusa me hemî dikevin ber destê wan dibin cariye ji wan re. Ana ew çeteyên êrişê me dikin aynên bi vî şeklî kirine jî li gundê Rojavayê Kurdistanê. İnsanê me dîsa revandin mesela Şengalê aniha dubare bû.
hem jî bi destê Ewropiyan, bi destê koalîsyonê, bi destê Tirkan. Li Tirkiye yek însanekî aniha rabe piştgirî bide Kurdan tune ye. Dibêjin we dawî li terorê yanî. Aniha Tayyip Erdogan û Donald Trump qise kirine nava xwe de. Tayyip Erdogan derdê wî Sûriye, yekparçeyiya axa Sûriye, yek parçeyî. Bila Kurd tune bibin. Çi dibe bila bibe, bila Kurd tune bibin. Vaya şertê Erdoganê li ser Trump. Wekî din dibe tu çi bixwazî ez didim te. Her tiştî Tayyip Erdogan her tiştî xwe pêşkêşî Donald Trump kiriye. Her tiştî xwe. Na rewşa li Kobanî aniha hele hazir bi qasî hevalê me ji wê derê telefon dikin, hevalê me li wê derê me hevalek du heval eyer kiribûn beriya şer li wê derê qaşo tevî bültena me dibûn, ji me re nûçî amade dikirin, dişandin. Beriya şer. Me wisa amadekariyekî kiribû. Ekîba me hebû li wê derê. Agahî didan me. Ji bilî hevalê me rojnameger yani. Temamî ji bo me dixebitî. Lê aniha ew di dorpêçê de ne, telefonê wan dernakevin. İnterneta wan tune ye. Nîvê şevê firsend bibînin eger înternet hebe ji me re peyamekî dişînin ya naşînin. Aniha rewş ne weke di nava şer de ye, hinekî aramî çêbiye. Lê av û elektrîk tune ye. Yani insan ne dikarin derkevin derva, ne dikarin serê xwe bişoyên. Meselên pêdiviyên tuwalet, muwaletê wana hemî zehmetin. Çûyîn û hatin, xwarin. Tamam zexîre heye lê dawiya wî jî heye. Hemî sînorên dewleta Tirkiye girtîne. Yani bank li miletê me ê Sûrûcê tê kirin. Bank li miletê me ê Bakur tê kirin. Çawa ku deriyê nisayibî şikandin ketin hundir, aynî away weke sala 2014 deriyê Sûrûcê jî, Pîrsûsê jî bişkînin, bikevin hundir, derî vekin, bila sînor vebin. Yani devleta Tirkiye ezmûna xwe a 2014 Kobanê düştü düşecek, aniha vê derê dubare dike. Ama dîsa jî ji çavê milletê me nakeve dewleta Tirkiye, ez fehm nakim yani. Tiştê me eşqa milletê me Kurd ji bo dewleta Tirkiye me fehm nekiriye. Ev çi eşqa arkadaş ya? Ev çi heyranî ye? Ya yek însanekî ranabe dewleta Tirkiye protesto nake ya. Ya dawa we çi ye? Yani hîn jî hûn ser wê aqilê ne ku rabin mirovên Afyon û Kütahyayê bikin demokrat. Yani armanca we wisa be ji xwe re li we pîroz be. Ê min ez yek saniyekê xwe nadim ji bo demokratîkkirina Tirkan. Yek saniyekê xwe nadim ê. Na. Na wellahî billahî. Ez serê nenûgekî şervanê Kurd nadim bi temamê artêşa Tirkiye. Na. Ji bo demokratîkkirina Tirkan ne wext, ne zeman û ne jî şer dikim. Yani şervanên Kurdan ên sîleh di destê wan de ne? Divê ji xwe bipirsim. Ez vî sîlehê ji bo çi bikartînim? Bi kîjan armancê bikartînim? Ji bo azadiya mutlaq ya milletê Kurd nebe, ji bo serxwebûna mutlaq ya milletê Kurd nebe, wekî din bi kîjan armancê ye? Ji bo em bi Tirkara karibin bi hevra bijîn îcab nake ki ez sîleh bikarbînim. Teslîm bim temam e yani. Merû teslîm be hevan no? Mesela tu wextê teslîmê dewleta Tirkiye bî, qet problem tune. Mêrk qarşî te nabe. Mesela bêje ez nasnama te cêva xwe de digerinim, bêje ez li welatê te dibim memûr, heta te dike başbakan jî. Qet ne problem e. Bes tu bibêjî ez tu dewlet çawa dixwaze, ez wisa te digerim. Mesela 5 sal berê wisa bû. Derdê dewleta Tirkiye bi Kurdekî re tune bû. Hê jî tune ye. Derdê dewleta Tirkiye bi Kurdekî re tune ye. Ew Kurd eger teslîm be, azadiya netewa xwe nexwaze, azadiya şexsî ji xwe heye. Azadiya şexsî heye. Problem tune. Tu dikarî bibî wezîr, tu dikarî bibî serokvezîr li Tirkiye. Lê divê tu Kurdbûna xwe, daxwazên netewa Kurd zêde neyînî ziman. Zêde na, yani qet neyînî ziman. Li Sûriyê jî aynî tiştekî wisa dikin. Çeteyên Şamê û çeteyên dewleta Tirkiye 4 caran agirbest, yani ji bo 4 rojan agirbest îlan kirine, ev cara çaran e agirbest îlan dikin û pêk nayînin. Di vê navberê de hevano ji Sirînê heta Kobanî yani ber bi Kobanî ve şer û pevçûn didomin.
Niha piştî ragihandina Agirvestê bi 10 deqeyan çeteyên hikûmetê ê Şamê û dewleta Tirkiye 4 caran Agirvest bin pê kirin. Vana nûçeyên deqeyên doh bişevin. Yani îcab nake ji we re pêşkêş bikim ji ber ku li gelek deveran hem li eniya şer a Hezekê, li eniya şer a Kobanê şer û pevçûn tim didomin. Erebet tê ber bê Kobanê ve diçe, şervan wan dixin kemînê û wisa dewam dike. Tiştek ku ez dikarim ji we re bêjim şandeya Dem Partiye û DBP gihîşt Silopiyê ew ê derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Ji wê derê jî ew ê derbasî Rojava bibin. Kî heye di nava wan de? Tülay Hatîmoğulları heye. Keskin Bayındır heye. Gülcan Kaşmaz wekî din hene yani. Ali Bozan jî heye. Vana wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Bi kîjan armacî tên, ew ê çend rojan bisekinin. Ew ê piştgiriya xwe nîşan bidin. Rêveberiya Xweser nema. Yani hevalê me hê jî dibêjin Kuzey Doğu Sûriye. Yani dev ji wan gotina berdin hevan da ya. Rêveberiya Xweser jî nema. Rojavayê Kurdistanê ma ye. Rojavayê Kurdistanê ma ye. Rojavayê Kurdistanê jî nema ye. Anha Qamişlo û Kobanî tenê ma ye. Ji Silêmaniyê konvoya sêyemîn ya gel derbasî Başûrê Kurdistanê bû, derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Piştî banga seferberiya giştî ya rêveberiya Xweser mesela binêrin hevan da. Yani hakikaten ez fehm nakim. Da ajansê me Anhayê de gotina çawa derbas dibe, piştî seferberiya giştî ya rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bakur Başûr na. Bakur Rojhilatê Sûriyê rakirine. Süper. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ji Bakur ji Başûr her derê Kurd bi hezaran Kurd ketin seriyan derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ev tiştekî baş e. Tamam, ziman guheriye. Bravo. Hevalê me ajansara mala we ava. Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî bikar neynin. Quwetên Sûriya Demokratîk qet bikar neynin. YPG, YPJ. Rica min ji we ye yani. Ji ber ku doh tombarak bawekî fermî beyan kir ku misyona ku Amerîkayê daye Qesedê bi dawî biye. Heta niha wezîfeyekî Qesedê hebû. Qesedê bi armancekî ava bibû. Tekoşîna li hember Daişê. Tamam. Tekoşîna li hember Daişê ev wezîfe girtin teslîmê Şamê kirin. Colanî anha serkêşiya vê dike. Tom Barak doh beyan kir. Bi tevê Sûriyê em not dewlet di şer li hember Daişê de me wezîfe girtiye. Mesela virrekî derewekî ew qasa mezin derekî de nabînin. Not dewletên cîhanê koalîsyon ava kirine û zindana di destê Qesedê de jî dêhlin berbextê ew ê. Van çeteyan û hemî jî serbest hatin berdan çûn. Not dewlet di navdane zindanê ji destê Qesedê digirin û wan çeteyan serbest berditin. Sibê dûsbe li hember Iraqê bikartînin. Pêşî li hember Kurdan bikartînin. Qubat Talebanî helwestek neteweperwer nîşan daye. Her êrişeke li ser rûmeta Kurdan li ser tevahiya cîhanê ye dibêje. Cîgirê Serokvezîrê Hikûmeta Federal ya Kurdistanê Qubat Talebanî di peyamekî de ku li ser platforma xwe ya Facebookê parvekiriye derbarê çeteyan de derbarê Rojavayê Kurdistanê de bi helwestiya navnetewî ya li berberê komkujiyên li ser gelê Rojava bi bîr dixe. Em Kurd ji cîhan rayedaran naxwazin me biparêzin. Di şûna wê de em tînin bîra wan ku em ne care yekeme ku ew li dijî Kurdan piştgirî didin dijberê Kurdan. Her carî piştî salan ew fêr bûne, ew êş kişandine ji xwe milletê Kurd. Tenê ji bîr neke ku wan carekî piştgirî da rejîma Baasê li dijî Kurdan, lê Kurd man Baas bi ciyekî tijî trajedî û tawan tune bû. Talebanê eşkere kir ku ew bi wîjdanî ji her kesî re tînin bîra xwe ku ev ne tenê êrişeke li ser rêveberiya Xweser e, ev êriş ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê ye, êrişeke ser rûmeta Kurdan e. Bang li tevahî cîhanê kiriye. Li dijî terorîzmê milletê Kurd şer kir. Xwe îspat kir. Bê cudahî bixe navbera milletên Sûriye ew parastin.
لیون رابونه ایرو خیانت الملت کرد کن ام بهستا هفگرتنه یا همو کردان سربلندن اف جی یکانه گارانتی هبونا ما ام به ارکی خود زانن کو ام هر هولکی بدن دا کو آلیکاریا خورتو کچی خواه ای ویرک بکن لروجاوای کردستانه هلوستاوی هجای پسنداینه مسعود بارزانی آنها جبو پاراستنا کردان جبو مافی پاراستنا کردان تلفونی احمد الشاره کریه سرچته جیرا گوتیه yani milletê Kurd algirê aştiyê ye şer naxwaze maf û rûmeta gelê Kurd divê were parastin rûmeta milletê Kurd bin pê nekin paşê jî derbasî Vatikanê dibe anha derbasbiyê jî bu wezîrê karê derve yê İtalyayê re dicive bi wê derê bi papayê Vatikanê Leora hevdîtinekî wî heye ku em binêrin behsa Kurdan bike neke Parlamentoya Ewropayê tenê çepkir têne cemhev li netewek bî ne tu civînekî awerte li Parlamentoya Ewropayê ne tu civînekî awerte yani tu tiştekî çê nebiye tenê parlamenterên çepkirên Kurd çepkir evê ku xweweke dostê Kurdan nîşan didin paşê jî êvarê çin ji bîr dikin ew e Serokê Amerîkayê Donald Trump însanekî tamamen xıyanetkar e pişta xwe bi temamî daye Kurda îro rabiye telefonê Tayyip Erdoğan kiriye plan û projeyê wan hene di derbarê Iraqê de di derbarê Rojavayê Kurdistanê de mesela anha mijara sereke ya li Amerîkayê elbet İranê, Sûriyeyê, Grênlandê, Venezuelayê bi taybetî ser Venezuela Grênlandê de axivin Amerîkî nava xwe re zêdetir lê em zêdetir mesela Sûriyê derdixin pêş mesela Rojava Tayyip Erdoğan tiştek ku jê dixwaze li Sûriyê yekparçayiya axa Sûriyeyê tenê wî dixwaze Kurd mafê Kurdan neyê dayîn tamam mı? Sûriyeyekî aram û bê terör em dixwazin. Tayyip Erdoğan aniye ziman ji Trump ra em Sûriyeyekî aram û bê terör dixwazin. Yani bê Kurd e. Anha navê pêvajoyê Türkiye bê terör bû. Anha navê pêvajoyê berfireh kirine. Kirine herema bê terör. Yani herema Rojhata navîn a bê terör. Mazlum Abdî bi serokê Iraqê re axifiye. Ew jî Sudanî Mazlum Abdî axifîn divê rê li ber terorîstan were girtin. Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî û Mazlum Abdî pêwendiyekî telefonê danîne. Êdî mesele diyar e. Ev Daişê ku hatine berdan bi tevê çeteyên Tirkiye û êrişî Iraqê bikin. Sudanî anha ketiye panîkê. Ji bo wî telefonê Mazlum Abdî kiriye. Yani jê piştgirî dixwaze ama Mazlum Abdî çi wa piştgirî bide? Yani halê wan jî wê perîşan bibe wisa xuya ye. Van Hollen û Mazlum Abdî jî axivîn. Ew jî senatörê Amerîkayê ye Chris Van Hollen. Dostekî Kurd e. Tiştekî ji destî wî nayê. Telefonê Mazlum Abdî dike ji xwe re hêsran dibarîne ew jî. Dibêje wa xwazî wisa nebiya, wisa nebe bila. Ama tiştekî ji destî wan jî were jî nakin yani. Tenê telefon dikin sibê di sibê bêjin me dostaniya xwe nîşan da. Vicdana xwe rehet dikin. Ama wekî din hemiya vir re. Parlamentoya Iraqê bi rojeva ewlehiya sînor li hev civiyaye. Yani anha mesele ciddî dibe êrişa li ser Iraqê. Cîgirê yekem yê serokê Parlamentoya Iraqê ragihand ku bi tevlîbûna wezîrê parastinê û gelek kes ji bo ewlekariya sînor li hev civiyan e parlamentoyê civînê awertên têden li darxistin. Wekî din lîderê tevgera Netewî ya Şia Muqteda Es-Sadr bang li eşîran kiriye ê li Iraqê. Dibe di nava xwe de encûmenekî ewlekariyê ava bikin, çek û silahê xwe bigirin, êriş li ser Iraqê heye, ew ê bidome. Tiştekî bi vî şiklî jî heye. Yani xelk anha tedbîrê xwe digire. Yani gelek di derbarê Rojavayê Kurdistanê de tiştî ku ez ana dikarim ji we re bêjim hevano, ji bo 4 rojan agirbest hatiye îlan kirin. Şer û pevçûn neweke dohpêr e, pir ne zêde dijwar e, lê cih bi cih şer û pevçûn hene didome. Anha tiştek ku milletê me dike biherikin ber bi Rojavayê Kurdistanê ve xeteriyekî pir ciddî heye. Ev agirbesto ku hatiye îlan kirin ji bo pêşî li reaksiyona milletê Kurd bigirin. Hem Şamê hem dewleta Tirkiye dît ku milletê Kurd serî hildaye, serhildanekî pir ciddî heye
ji bo hinekî rehabetê çê bikin, ji bo hinekî sisbûnê çê bikin dava millet de rabûn tiştekî bi vî şeklî çêkirin. Yani agrbestekî ji bo 4 rojan millet hinekî daket. Ama dibe mirov serhildana xwe bidomîne, heta 4 roja jî heta jî bidomîne, yek şansekî helpêşiya Kurdan, xwedî li Rojava derbikevin, serhildana xwe hetayê bidomînin. Wekî din tu çare di destê Kurdan de tune ye. Ez derdikevim, ez xatir ji we dixwazim. Saetên pêş de ez ê bültenê taybet çê bikim, ez biçim hinek bikolêm nû çêbînim, hevalê xwe rojnameger eyer bikim. Derdê me giran e, dibe em bizanibin xwedî li xwe derbikevin. Silav rêz, dem baş.